Em tim behsa nijadperestiya dewleta Tirk dikin, lê me nedizanî ku wê bigihêj wê astê ku du gotinên Kurdî jî di qirika wê re derbas nebin. Yanî nikare daxurtîne. Îro di parlamentoya Tirkiyê de di girtek yanî di dema ku nîqaş têne kirin, ew nîqaşên wan têne nivîsandin. Du gotinên Kurdî derbasî nava wê girtekê hat kirin. Her kesî behs kir got guhertinek çêbûye. Yanî Vaye êdî di parlamentoya Tirkiyê de zimanê Kurdî, du gotinên Kurdî di girtekê de hatine bicîkirin. Ew jî şaredariya Xelfetî. Û bû mijara çapemeniyê jî bi rastî. Lê me dît û nedît di nava çend kêliyan de ew gotinên Kurdî ji ortê hatin rakirin. Bi gotineke din, dewleta Tirk yanî him desthilat him jî dewlet nikarin xwe ragire ku du gotinên Kurdî di nava girtekek parlamentoyê de cih bigirin. Ji ber vê çendê hingî vê nijadperestiyê zora hiş û aqlê wan bir, ew her du gotinên Kurdî jî ji nava wê nivîsê rakirin. Maalesef hayvancılık da bat, Batman'da Li parlamentoya ölmüş durumda. Tirkiyê di dema hevdîtinên li ser budceya sala 2026an de parlamenterê dem Partiyê Mihemed Ruşdî Tiryaqî mafê axaftinê girt, îşaret bi erkdarkirina qeyûman a li bajarê Kurdistanê kir û bertek nîşan da. Tiryaqî ragihand ku li ser hesabê medya dîjîtal a Şaredariya Xelfetiyê navê wê ya bi Kurdî Şaredariya Xelfetiyê hatiye rakirin. Gotina Şaredariya Xelfetiyê ya ku Tiryakî bi lêv kiribû di girtekên komsiyonê de bi Kurdî cih girt. Dîsa dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ku wekîla dem Partiyê ya Rihayê Dîlan Kunt Ayan bi kar anî di girtekan de cih negirt. Lê belê peyvên wekî Jin Kart û Xalê Behcet tê de cih girtin. Lê dem zêde bi ser neçû careke din ev peyvên Kurdî ji girtekan hatin rakirin. Bütün bölgeye yetişecek.